سنور رهبریا گشتیا پرورده پارێزگا دووکێ ئەڤروکە دەرگەیە قوتابخانە دێ بەرامبەری قوتابیên me yê tevekirin ku pêkhatiyeş neh perwerdên qeza xwe vedgirît 1528 qutabxane û baxçe û peymangeh dergehên wan dê yêne vekirin şiyet hikûmî û ehlî jimara 406,539 qutabiyan Evrûkê dê qesta holên xwandinê kin. Berêzan salane berheviyên salamiya xwandinê têne kirin û sinûrê rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Duhokê pemî qezayên xwe ve êk rêkxistina mîlakî bi rengekî baş pêşwext hatiye kirin ji bo hindê qutabxanên mehemî çi kem û korît nava qutabxana dat nava polada nebît ji bo hindê ku mamosta mîlak bêde davînkirin bo hemî qutabxanên me sinûrê rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Duhokê. Du wergirtina qutabiyên nû ku bo ev sala 31,029 qutabî pola êkê qutabiyên nû bo ev sala hatine wergirtin. Herwasa dibêjim ji dil spasiya Cenab-ı Serokê Hikûmetê dikin bo salane ji bo davînkirina pertûka hem jimareka wekû bêjîn dîv pêdawîstiye û hem demê kuncayê da ku digihîne berdestê me. Bo ev sala 4,407,838 pertûkên nû wekû çapanî hatine çapkirin bo perwerda giştiya perwerda parêzgeha Duhokê û gehiştîne Kogav şilayê me ve jî hatine belavkirin bo hemî perwerdên qeza û hatine dabeşkirin ser qutabxana û Evrûkê dê dabeşkirina waket bo hindê ku qutabî pertûka nû werbigire. Di mahîk axiftin ya variye